Mir û gund. Di zemanekî de mîrekî cizîre hebû. Gelekî zorker û dilhişk bû. Xelk nema dikaribûn zilma wî bikişînin. Ji welatê xwe derketin çûn. Cizîra Mîrşeref mîna deşteke bê avahî û şenahî ma. Avahiyên cizîrê ji bûm û kundan re bûbûn war. Mîr rojekê derketibû gerê, ji gundekî kavil diborî. Du kund li ser dîwarên kavil weniştî, dipeyivîn. Yekî ji yê din re got: Mamê kund, keça xwe nadî kurê min? Serçevan, lê barê keça min giran e, ditirsim ku nikaribî hilgirî. Heke tu behsa qelen dikî, ew hêsan e. Kundê din keniya û got: Ma çawa hêsan e? Hay ji xwe hebe, qelenê keça min beramberî çend gundan e. Erê, min hay ji xwe heye, lê dîsa dibêjim, hêsan e. Ma di welatê me de ji gund bêtir, pirtir çi hene? Ma tu nizanî ku welatê cizîrê ji zordestiya mîrê me wala bûye. Erd û zêvî tevda bêxwedî mane. Tu hema ji min gundan bixwaze. Her çend bixwazî, ew çend bidim te. Wextê mîrê ew xeber bihîst, gelek ber halê xwe ket û poşman bû. Ji wê rojê ve xwe ediland û îdî zilm nekir. Li gel xelkê xwe dilovar û qenc bû. Xelkê ew yek bihîst ve geriyan hatin ciyên xwe û cizîra botan ji nû ava û şên bû. Çîroka Mîr û Gund ji pîrtûka Selîm Temo ya bi navê serê şevê çîrokek, berhevkar koçerê botan, ji weşanxaneya Darayê, deng Cejna Sezgin. Ji bo Keskesor TV'ye.